Rêkxirawit biyanî em radibîn hewit paqijkirinê me par hebû ger rêkxirawa GIZ almanî em şiyayne ku fe'len dewrûberê siklê Duhokê hemiya hemiyê paqij kin bo mawê 40 roja. Bes cihê daxê ye gelek cara amil me sîh amil hebûn da rojekê ên evî evî cadê paqij kin roja paştir dayêt ew cad her wekû nehatiye paqijkirin. Eve lewma ez bêjim gelek ya giring e xelkek harîkar bitin. Xelkê me yanî bo çî dê bi vî şêwazî xelkekî biyanî bêt van wêna bînetin dê çi hizir meke dibitin dibêjitin eve heş axa xwe naket, heş welatê xwe naket, dijminê welatê xwe ye û fe'len em bînîn fe'len heker wisa bitin em dijminê axa xwe ne welatê xwe ne. Her kesekî ji me ji layê xwe ve heker hewl bidetin Çi xêzan be, çi hindek genc bitin, bêne cihekî wisa bihên vedan bitin, kîskekî gilîş li gel xwe bînitin, bermakiyê di xwe raketin gel xwe bet, bete teneka mal da, ez bêjim ev wêne wisa dubare nabite ve.